Me li Kobanê yanî tenê kaşekî bilind heye. Em serê xwe bi kaşî bilind dikin. Ew jî kaşê Miştenûr e. Bilindtirîn cih e li Kobanê yanî. Li gora me çiya ye. Miştenûr nizanim tê bîra we yan na. Ew cihê ku di dema şerê DAIŞ'ê de bûbû sembola berxwedanê li Kobanê. Jê re dibêjin kaşê Miştenûr. Ew qasî ne bilind e lê bi qasî bilindbûna çiyayên herî bilind yên Kurdistanê cihê xwe di nava dil û kultura xelkê Kobanê de digire. Li ser wî kaşî şerê hebûn û tunebûnê li dijî DAIŞ'ê hate kirin. Niha jî Miştenûr bûye pêgeheke navdewletî, bûye bargeheke navdewletî, meqereke navdewletî. Edî li ser wî kaşî navendeke hêzên hevpeymaniya navdewletî hatiye avakirin. Leşkerên Amerîkî û Fransî jî li kaşê Miştenûr dimînin. Peyamnêra me Vîvyan Fettah li ser kaşê Miştenûr zanyariyên zêdetir kom kirin û ji me re pêşkêş dike. Dem baş. Temaşevanên hêja gelek caran navê Kobanê bi girê Meştenûr ve hatiye girêdan. Ew kesê ku li Kobanê maye û li Kobanê jiyaye baş dizane Meştenûr çi ye. Niha ez li ser girê Meştenûr im, ji pişt min ve jî bajarê Kobanê xuya dibe. Li ser girê Meştenûr serbazgeheke Hevpeymaniya Navdewletiya Dijî DAIŞ'ê hatiye avakirin. Ji ber vê yekê me em nikarin Kamîra xwe zêdetir ber bi pêş ve biçin. Em nikarin wekû rojnamevan ber bi pêş ve biçin. Lê li pêşiya min serbaz û leşkerên Fransî û Emrîkî di çarçoveya hevpeymaniya navdewletiya dijî DAIŞ'ê de li bingeheke serbazî ya hevpeymanan bi cî dibin. Welatiyên Kobanê dibêjin li ser vî girî kur û keçê wan şer kirine, şerê DAIŞ kirine. Niha welatiyek xelkê Kobanê bi min re ye. Xatûn ji kerema xwe re wer bêde. Girîngî, ehemiyeta girê Meştenûr ji bo we çi ye? Ji bo me pir xweş e. Ji bo me pir xweş e. Keçi xortê me gî tê de dawî kirin û standin û em pê kêfxweş bûn û em vegeriyan. Keç û kurê te yanî zarokê te li ser vî girî şer kirine? Zarokê.